Li gundê Til Elwerid ê li gundewarê bakurê Til Temirê, xewn û keda salekê ya cotkaran di nava çend demjimêran de bû xwelî. Ehmed Zahir li ber bermayên zeviyên xwe yên şewitî rawestiyaye. Ew zeviyên ku debar û keda malbata wî bûn, zêdetirî 400 donim ji zeviyên wî bi temamî şewitîn. نار من ورا الساتر فيعني لسه Agir îro sibehê ji pişt satirê axê hat bi ser me de. Zêdetirî 400 donim ji zeviyên min ên genim bi temamî şewitîn. Ked û xewnên me hemû çûn. Ne tenê ez, lê piraniya gundiyan li vir zirarên mezin dîtin. Me gelek zirar dît. ارزاق ناس يعني والله تبهدل تبهدلت الناس الحين اليوم. Rûbera karîsetê ne tenê li gundekî ye. Li gora agahiyên herêmî pirtirî 23 gundên li gundewarê Til Temirê û Zirganê rûberî vê pêla şewatê bûne. Bi sedan donim zevî bûn xwelî û li hin cihan agir gihişte nava malên gundiyan jî. وظلينا نمشي مقابلها بالاطفائيات وال- Ji saet 8ê sibehê ve ev agir ji aliyê Zirganê ve dest pê kir. النار كل ما Her carê ku me agir vedimrand ji aliyê kesên nenas ve careke din dihat pêxistin. ما نعرف نرجع شغل Agir gihişt ber deriyê gundê me Hebûş. Lê bi xêr û xwesteka xelkê me karîbû berhemê gund biparêzin û neşewite. زرع ما احترق فيها. Dîmenên cotkaran kava ku bi xemgînî li şewata zeviyên xwe temaşe dikin, kûrahiya vê birînê nîşan didin. Li ser erdê hewldanên gundiyan dihatin astengkirin ji ber ku ev ne şewateke xwezayî bû mîna ku şahid didin xuyakirin. Mihemed Şêxmûs tîne ziman ku wî bi çavên xwe dîtine ku çawa ev agir bi zanebûn dihat nûkirin. Jora Zirganê, jora Eborasên agir pê xistin. Ew agir her hat bi ber me dihat heta giha sînorê ortama wan. Ev agir ne agirkî xwezayî çêbû normal em bêjin agir her sal çêdibe. Wan bi destê xwe vê xist li ber çavê me vê xist. Her gil alîkî itfaiyê me ê Zirganê, ê Amûdê, ê Dirbêsiyê tev de ê Til Temir giş hatin. Her vedimirandin agir vê dixistin. Bi zanebûn vê xistin ev agir. Mîna ku her sal di dema dirûnê de dubare dibe. Zeviyên genim dibin qada şerekî aborî yê nû. Em vedigerin ba Ehmed Zahir ku li nava daxwaza axa xwe ya reşkirî rûniştiye. Tevî ku agir keda salekê winda kiriye lê çavên wî li siberojê ne. Li gundewarê Til Temirê şewat rûpelên keda cotkaran reş dike. Lê vîna manê ya li ser mal û milkên xwe berdewam e. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, gundewarê Til Temirê.